Li bajarê Ezazê li bakurê Helebê serê vê sibehê yanî ji nîvê şevê heta serê vê sibehê rewş gelekî aloz bûye. Hîna jî qedexe li wî bajarî heye. Hêzên Ewlekariya Giştî li Helebê ku ser bi Wezareta Navxweyî ya Sûriyê ne, dibêjin sedema şer û pevçûnan û aloziyê ew bûye ku êrîşî ser dewriyeke hêzên wan hatiye kirin. Wê dewriyê hewl dida ku şerê di navbera du malbatan de rawestîne. Piştî bûyerê hêzên ewlekariyê li bajêr belav bûne. Ev dîmenên Ezazê ne yên serê vê sibehê ne. Ev otomobîlên Emnil'am yan jî hêzên ewlekariya giştî ne ku bi awayekî gelekî zêde li navxweya bajarê Ezazê li nava kolanan belav bûye. Rêveberiya Ewlekariya Giştî li Ezazê di daxuyaniyekê de gotiye, Dema ku yek ji dewriyên me hewl dida şerê di navbera çend aliyan de li Ezazê rawestîne, gule li dewriyê hatiye rişandin. Şer û pevçûn derketine ku bo çend saetan jî dirêj kiriye. Şer û pevçûnekî gelekî giran e, ji deng û dîmenan ji wî diyar dibe ku bo çend saetan rewş li Ezazê bi vî awayî bû tirseke zêde di nava xelkê de jî belav kiriye. Fermandarê Ewlekariya Giştî li Helebê Eqîd Mihemed Ebdulxenî piştî van aloziyan li gel rûspiyên bajarê Ezazê civiya da ku pirsgirêkê çareser bike. Berî ku em behsa navaroka civînê bikin li vî dîmenê ku niha derket ser ekranê Rûdawê ev hin çavkanî ev dîmen in. Hin çavkanî dibêjin ku ev hêzên ewlekariya giştî ne girtine ser çend malan û çend kesên daxwazkirî girtine, ev bûye sedema aloziyê. Lê hikûmeta Sûriyê dibêje şerê du malbatan bû, wan destwerdan kiriye ji bo ku dawiyê li şer bînin û hêzên wan hatine armancgirtin. Lewma gelek rîwaye hene derbarê şer û pevçûnên ku li Ezazê rû dane. Li gorî Rêveberiya Ragihandinê ya Helebê, Eqîd Ebdulxenî gotiye ku Wezareta Navxweyî pabendî parastina ewlekariyê ye û Kesên ku êrîş kirine dê li gorî yasayê bêne cezakirin. Piştî civînê rûspiyên Ezazê jî ev rûspiyên Ezazê ne derketin û daxuyanî dan, gotin ku pirsgirêk bi dawî hatiye û ew amade ne ku biryarên dewletê pêk bînin, got ku civaka Ezazê beşek e ji dewletê. Ew cudahiya di navbera sînaryo û rîwayetên ku tê behskirin çi ye? Sê tişt têne behskirin. Ya yekê axaftin Wezareta Navxweyî ya Sûriyê ku dibêje bûyeran wisa dest pê kiriye dema ku êrîşî ser hêzên wan hatiye kirin, dema ku hewl didan ku şerekî berbelav bikin di navbera çend aliyan de. Lewma teqil wan hatiye kirin û hêzên wan jî li gorî rêbazên pesendkirî tevgeriyane û ev dosye dê ji bo dadgehê bê şandin ku li wê derê yek alî bibe. Ya din çi ye? Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan dibêje, ev alozî di çarçoveya operasyoneke ewlekariyê de derketiye ji bo girtina hejmareke daxwazkiriyan ku Operasyoneke berfireh ji aliyê hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Sûriyê hatiye destpêkirin ji bo girtina çend kesên daxwazkirî ku ev bûye sedema nerazîbûnê û şer û pevçûn di navbera wan de derketiye. Ya siyem çi ye? We dît di vîdeoya de ku hejmarek ji xelkê derketine xwepêşandanê dikin. Ev xwepêşander dibêjin teqe li sivîlan hatiye kirin û daxwaz dikin ku çek tenê di destê dewletê de bin û berpirsên van binpêkirinan bêne dadgehkirin. Lewma yanî heta vê kêlîkê sedema rasteqîne ya şer û pevçûnên li Ezazê nasnameya kesên ku teqe kirine û egera birîndarbûna sivîlan bi guleyên hêzên ewlekariyê yan jî aliyên din heta niha di navbera van sê sînaryo û rîwayetan de yên cuda mane û yekalî nebûye, dosye dê bo dadgehê bê şandin weke ku hikûmeta Sûriyê dibêje. باسم وجهاء مدينة أعزاز بفضل الله تم إنهاء المشكلة.